Em ê di vîdeolekê de behsa amaran û balê bikişînin ser hejmara Kurdên Êzdî û dabeşbûna wan û ew welatên ku herî zêde Kurdên Êzdî li xwe girtine, her wiha sedemên ku heya niha venegeriyane ser mal û halê xwe. Ji 550,000 Kurdên Êzdî yên Başûrê Kurdistanê 360,000 kes heya niha li Herêma Kurdistanê ne, bêhtiriya wan jî li nava kampan dijîn ji xwe 12 kampên koçberên Kurdên Êzdî li sînorê parêzgeha Duhokê ya Herêma Kurdistanê heye. Ji wê hejmarê jî 100,000 kes li dervî welat dijîn, li welatên cude cuda belav bûne. Her wiha 40,000 kes jî li nava Şingalê dijîn û 50,000 kes li derdora Şingalê dijîn. Kurdên Êzdî yên penaber herî zêde li welatên Almanya, her wiha Ferensa, Keneda, Ustralya û Amerîka dijîn. Her wiha nêzîkî 5000 Kurdên Êzdî li Bakurê Kurdistan û Tirkiyê dijîn û 2000 Kurdên Êzdî jî yên penaber li Rojavayê Kurdistan û Sûriyê dimînin. Dema ku DAIŞ'ê êrîş bir ser Şingalê di sisiyê tebaxa sala 2014 de wate berî pênc salan weke îro nêzîkî 400,000 Kurdên Êzdî koçber bûn, karîset bi ser Kurdên Êzdî de hat. 6417 Kurdên Êzdî ketin bin destê DAIŞ'ê. Ji wê hejmarê bi hewlên Ofîsa Rizgarkirina Kurdên Êzdî heya niha 3487 kes hatine azadkirin, her wiha çarenivîsa 2930 kes ji wan ne diyar e. Her wiha ji bilî vê hejmara revandiyan û ev kesên ku hatine rizgarkirin heya niha û ev kesên ku çarenivîsa wan ne diyar e, DAIŞ'ê destdirêjî li cihên pîrozî yên Êzdiyan jî kir, 68 cihên wan yên pîroz li ser destê DAIŞ'ê hatin rûxandin. Her wiha gelek kes, gelek Kurdên Êzdî hatin komkujîkirin, di bin goran de ne. Heta niha jî 72 gorên bi komî yên Kurdên Êzdî hatine dîtin. Ji wan jî heta niha tenê şeş gor hatine vekirin ku yekem gor li gundê Koço hate vekirin. Hejmareke rûfat tê de bûn, ew rûfat têne derxistin ji bo pişkinînê jî têne şandin. Di 12 mijdara sala 2015 de Şingal bi temamî hate kontrolkirin ji aliyê hêzên pêşmerge, her wiha bi alîkariya hevpeymaniya navdewletî. Piştî wê, piştî bûyerên 16 cotmeha sala 2017 pêşmerge li Şingalê neman. Ji ber vê jî beşekî din ji ekenciyên Şingalê yên ku piştî rizgarbûnê vegeriyabûn Şingalê, careke din ji Şingalê derketin û koçber bûn. Sedemên ku xelkê Şingalê heta niha venegeriyane bajarên xwe, venegeriyane warên xwe gelek sedem in. Yek ji wan hebûna grûpên çekdar li Şingalê yên bê mulet. Her wiha yek ji sedemên din neavedankirina Şingalê ye heya niha. Heya niha Şingal nehatiye avedankirin, heta niha rûxandiye. Ji ber vê xelk nikarin vegerin warê xwe. Her wiha nebûna aramiyê li Şingalê bûye rêgir li ber vegera koçberan li Şingalê. Her wiha hinek koçberên Ereb jî vegeriyane gundên xwe yên nêzîkî Şingalê. Ji ber vê yekê heya niha koçberên Şingalê yên di nava kampa de dimînin û yên li welatên derve jî dimînin nikarîne vegerin warên xwe.